Demaku ert beheje, her tişti beheje. Demaku ert beheje, her tişti beheje. Ne tırse, panik ne be, aram be. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Divê herkes aram be, devê xwe bigire. Serê xwe biparêze, nele bite bite bite. Serê xwe biparêze, nele bite bite bite. Aram be çok dayne, xwe bispere, xwe bigre. Aram be çok dayne, xwe bispere, xwe bigre. Asansuru pelekan, şubake û refik. Gardırobu pace, ji hemiyan dur be. Asansuru pelekan, şubake û refik. Gardırobu pace, ji hemiyan dur be. Demasi biminiş kere maha aram be. Demasi biminiş kere maha aram be. Panik ne beş bir neke, çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Dema te denk bihis, tu jî denk derxe. Dema te denk bihis, tu jî denk derxe. Vê bên havarete, cihê xwe de bimîne. Vê bên havarete, cihê xwe de bimîne. Panik ne beş bir neke, çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Li dibistanê bi mamostayên xwe re, dema ku tê diçî qada kombûnê. Dema tu lê malê bi malbata xwe re, hûn bê hevrê diçin qada kombûnê. Ji avahêyan dûr be, xwe biparêze. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre. Çok dayne xwe bispere, xwe bigre.